Li Tirkiye hevserokê HDP'yê berî Selahattin Demirtaş ku ev nêzîkî 6 salan di girtîgehê de ye, 5 salên wî yên di girtîgehê de bû pertûk. Şêwirmendê Demirtaş Zenar Karawîl, bûyerên ku di girtîgehê de Demirtaş rûbirû maye, wek girtiyekê proseya endamtiya wî ya serokkomariyê, nivîsandina 4 pirtûkên di girtîgehê de bi destê Selahattin Demirtaş hatine nivîsandin, bûyerên li derweyî girtîgehê derbarê Demirtaş de rû didin, di pirtûkekê de bicih kirin. Pirtûka bi navê Kursiya Spiya Demirtaş ku behsa serpêhatiyên Demirtaş dike, li Enqere paytexta Tirkiye hate danasîn û îmzekirin. Nivîskarê pirtûkê Zenar Karawîl dazanîn ku kêmasiyeke mezin bû ku derbarê Demirtaş de pirtûkek nebû, wî jî ev kêmasiyê ji holê rakiriye. 4 Kasım 2016 Demirtaş, Yüksekdağ ve diğer arkadaşlarımızın Destpêka Pirtûkê behsa şeva çarê mijdara 2016yan dema revandina Serhedîn Demirtaş, Figen Yüksekdağ û hevalên meyên din dike. Her wiha, her geşedaneke li dervey girtîgehê derheqê Demirtaş de rûdane jî di vê pirtûkê de hene. Li Ewropayê derbarê siyasetmedarên girîng de pirtûk tên nivîsandin û bi dehan zimanan jî tên wergerandin. Lê derbarê siyasetmedarekî wekî Demirtaş de pirtûkeke wiha nebû. Ev jî kêmasiyeke gelekî mezin bû. Min jî xwest vê kêmasiye ji holê rakim. Siyasetmedar Serri Süreyya Önder jî diyar kir ku Desthilatê bi her awayî dixwaze bîr û hişên gelên têkoşer ji holê rake. Lê besaya pirtûkên wiha ev bîr û hişmendî her zindî dimîne. Egemenlerin baskı dönemlerinde Desthilatdariya heyî di heyamên tundî û zorderiyê de berî her tiştî hewl dide ku bîr û hişa civakê îmha bike. Piştre jî dixwaze li gorî xwe rastiyekî binivîsîne û bide qebûl kirin. Lêbelê pirtûkên ku rabûrdiyê ronahî bikin, bo mînak ev pirtûk derbarê Demirtaş de bîr û hişmendiya ciyawaz zîndî dihêle. Kesên ku hatin pirtûka serpêhatiyên Demirtaş tê de nebidin îmzakirîn jî danzanîn ku Demirtaş di her warî de siyasetmedarekî Kurd yê pêşeng e û mafnasekî gewre ye. İnsan Hakları Derneği'nde beraber çalıştım uzun süre. Bi salan min li gel Demirtaş li Diyarbekirê di warê mafên mirovan de xebat kirin. Demirtaş mafnas û siyasetmedarekî gelek jê hatiye. Di vê pirtûkê de jî serpêhatiyên birêz Demirtaş hene û her serpêhatiyek gelek girîng e. Selahattin Başkan ji bo hemû civanan merivekî 5 metre em giş baş wî tenê bi xwe ji divê Demirtaş ez ninim civan giş Demirtaş'ın em ji namzetê Demirtaş'ın e Demirtaş pir merivekî baş e zanay politikacikî gelek pêşvan e. Hevserokê HDP'yê berî Selahattin Demirtaş di mizdera sala 2016 de li gel 10 parlamenterên HDP hate girtin û ev nêzî 6 salin li bajarê Edirneyê di girtîgehê de ye. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Ankara. Solumuza geçtiler, ismini söylemeye gerek yok.